Dema we xweş bê temaşevanê hêja û delal, em ê îro bibin mêvanê gundê Dugirka. Gundê Dugirka girêdayî navçeya Girkê Legê ye. Em ê îro derbasî cem dayikê xwe bibin ka dayikê me jiyana xwe çawa bi rê ve birine û heta roja me ya îro jî em ê bi dayikê xwe re nîqaş bikin ûn jî bi me re derbasî gund bibin. Em jî bi Nerînê we kêfxweş dibin ku her car hûn me temaşe dikin û ji bo beşdarbûna we jî em gelek gelek we spas dikin. Yadê merheba. Ehlen serçava xêr û selamet. Baş elhemdulillah. Xwedê ji te razî bê em baş elhemdulillah elhemdulillah em baş. Wey saxbê Yadê Xwedê ji te razî bê. Yadê em karin navê te nas bikin. Navê min Sultan e. Sultana Silêmîn. Ser çavê min Yadê. Yadê em karin hê bêhtir Yadê nas bikin. Yadê çi kar kiriya. Ji kengî ve Yadê li vî gundiya. Hem em karin Tiştê ku tu ser zanibê, tiştê were bîra te. Xwedê em vî gundî çêbûne. Xwedê em vî gundî dane û dê bavê me li vî gundî ne û em vî gundî mezin bûne û Xwedê me hemû kar kiriye. Erê wela. Xwedê em çûne bêriyê. Xwedê me tapik çêkirine. Xwedê me hema karê dinyayê hemû me kiriye. Erê wela. Yanî û karê çolê jî we kiriye? Me karê çolê jî kiriye. Me em çûne şorikê me piştê xernûfê tanî. Şorik li ku dê ev der ku dê. Me çû piştê xernûfê tanî. Me yê solê tanîn. Ew me karê hemû karê dinyayê me dikir. Erê wela. Yanî karê dinyayê ji xwe digot. Yê yanî yê gund de ya me tiştê. Ew ew xernûf ya dê we dikire bin nanê sêlê de we çi jê dikir? Me dikire bin berxika de û me dikire tenûrê de. Me dişawitan me pê nan çêdikir. Erê. Aniha jî tenûra me heye em darin. Tenûrê te çend e, te çend tenûr nan çêdikirin ya dê? Wela derba. Wextê kuflet gelek ba me du tenûr çêdikirin. Wextê kuflet hindik ba ne me tenûrek çêdikir. Erê wela. Me hingî kehrebe nebûn? No, kehrebe çêdikirin. Ê we cilê xwe çilo dişiştin? Me me cilê xwe ser tifkê dişiştin. Ser tifkê. Erê wela me ser tifkê me çêdikir me di an di kevirik danîn an me tifk çêdikir tifka wilo mezin me çêdikir me berêşa xwe danîn ser me agir dikire bin de me cilê xwe dişiştin. Ji xwe digotin we sibeha we nîs jî çêdikir. Wela sibahê hê reşikê em dirabûn me nîs çêdikir. We ser çi çêdikir? Me me ser tifkê çêdikir. Hinka digot bi xêrîk jî Di xênî de pixêrîk hebûn. Pixêrîka te jî nebû ya got Na wela ya em nebû. Na wela ya em nebû me ser tifka çêdikir. Erê. Erê wela. Ya dê ew nîsko çilo çêdikir. Bi rastî jî ew nî ji me re bi we meraq digot nîska dayîka serê sibê we çi dikire nav wê nîskê de? Wela çi dikir bi xwedê me sibeha dirabûn me nîska xwe li kuç dikir û me ber ser hebeşîkê me agir dikire bin de Heta nîska me dikelî. Got wextê kelê lê da em guhdar bûn da nefûrê. Me wilo tevda tevda heta da di kelayê kêm dibû û me vê mehna çê dikir me danê dikelî û me danê erdê me dixwar. Mane sibeha xelk zû dirabû çû şixula. Erê yê diçû ber pêzê, çû ber bi berxkayê, diçû çolê şixul. Sibeha zû dirabûn ew nîsk çê dikirin dixwarin di nûka diçûn. Û nanê tenûrê jî sibeha zû te çêdikir? Erê walla nanê tenûrê jî sibeha zû çêdikir û carna dibû dereng me de got nanê me hebe me zû çê nedikir. Got nanê me nebe ne me zû nanê tenûrê jî çêdikir. Yadê we dergûşê xwe li ku dihiştin zarokê xwe? Walla dergûşê me mane mal mal nebû got sê çarek tê de nebûn. Hineka çêdikir hineka dergûşê li hêviya dergûşa bûn li hêviya wa bûn. Erê walla. Ji xwe digot wê demê de dayikê me yeke ku bi dergûş bane yanî nanê nakê dayika ji dêla wê ve tenûr daran û çê dikirin. Walla nanê me bi nav û deng bû. Nanê me bi nav û deng bû. Tanûriya me li ser şarê bû. Hema wî hezî bike hinek ji Tirkoçer maleke cîranê me bû xwe hawa dihatine wir nanê me ber singa xwe vedikirin dibirin. Carekê yek hat me berikek jê kirî. Me berikek jê kirî vê car rabû got min got Xwedê hûn ê nanekî ji xwe re bin. Raşt e wî nanî te got hema ew bû nedigot bila nan ji we re bê heqê berikê heqê berikê hema ew nan ber singa xwe vedikirin. Yani berik dawa û nanek da? Ew bû wilo nedigot. Erê ji kêfa re. Erê wellahî ji keyfa hingî nanê tenûrê nabû deng bû vêca şarê bû. Mica hecî haya hema li me disekinî bê mana hecî haya divê tenûrê sekinî. Erê wallah. Yanî we jî we zêde distiriha we digot ê buha jî rê û barê. Erê wallah me zanîbû li ser şarê Xwedê carna jî me nanek tanî xênî. Nanekî tenê me tanî xênî. Yê dî hemû efiyet bê camêra re. Erê wallah. Destê we sax bê. Ya dê hevîr tirş we ji ku tanî digotin hevîr tirş jî Hevîr tirş me hevîr tirş aha li me girêkeke xwe dihîşt me dikire nav êrd de heta roja dûtirkê me dikire nav hevîrê xwe de. Ji vî xemîrê îro ne çêtir ew hevîr tirş. Ê wallah pane hingî wilo bûya di vico vî taliyê niha bû ew xemîr. Erê wallah. Digotin dikirine nav erd de û dibû hevîr tirşê wan A a me dikire nav êrd de heta dibû sibe roja dûtirkê me dikire nav êrd de me dikire nav hevîr tirş de aha me wilo çêdikir me dihişand heta dihişfî me tanî. Erdê we ê çawa bû? Tu dibêjê nanê me xweş bû, xwediyê berika wextê berik nedî da va me ji bo hîna. Aa, xwediyê nanê me aş çêdikir, erdê we ê xas bû. Walla me me sibeha roja ku em herine êş me sê çar ker em bi hevdû diketin, em çûne aşê girkê le gê me dihêrt û me tanî, a genim bû me dihêrt me tanî. Ew jî dayika ew kar dikir. Aa, erê walla me. Yanî erdê xwe jî we dibir. Aa. Digotin dema berê bavika jî alî dayika ew arvan dibire aş. Êwe bavika alî we nedikir? Wallah me me diçû em. We tenê dayik we dibirine aş. Aa me dayika me li kera dikir û em çûne îş. Em çendek bi hevdû diketin û em çûne îş. Bi hevdû re yanî cemaet. Em hevdû re diçûn. Erê wallah. Ya dê ji xwe îro jî tu dibêjî hê tenûra em heye, tu îro jî nan çêdikî. A a a ay wela tenûra em heye, hema li wê dehnê we kirî erdê de hara hemû çêdikî. Roja ji xwe re bibin çêkin a ro çêdikin û em jî çêdikin. Ya dê ji xwe digotin heta kulîça jî em dibêjin sewik. Aşîtî em dibêjin sewik. Erê a a. Vêca li herêmê xerbîya jî dibêjin kulîça. A a. Ew ew jî hingî we bi tenûrê çêdikirin yan jî çawa bû? Digotin bi tenûrê jî sewkê xwe bi tenûra çêdikirin. Wala me bi sewkê xwe bi tenûra çêdikirin nanê adî bû. Te diyanî me dermanê sewka wan dikire nav de nanê adî û alo bû me bi tenûrê çêdikir û vêca hinekan jî gelek şîrîn dikir binê wî ne bi tenûrê vedima. Em ê nanê xwe rakin ego ma be ew qaşûlê bi tenûrê ve jî çêdikirin. Melûme binê wê pê vedima tenik dibû. Yanî ne sewkê eydê wa bûn. Başqe yanî nan bû we şêrîn dikir. Carna a carna me yê eydê çêdikir û carna ne yê eydê me çêdikir. Erê walla. We nanê erdikî jî çê nedikir? Belê belê. Nanê erdikê wextê ji hûrka savêr ew nanê erdikê digot pîvaz dikirine nav de û mihemera dikirine nav de û digot ew jî bi tenûrê vedidan. Û ew jî çêdikir? Ew jî me çêdikir bes ew ew zûtir ji tenûrê dirabû jê dî. Ê erdikî. Ka me bielmî ew nanê erdikî. Hê jî hê jî li ber dilê me hewlo diçê witê ew nanê erdikî qut bû. Erê wela. We çilo ew nanê erdikî çêdikir yanî? Xwedê hema wilo kete serê me de. Me min digote te, te digote min yê dî digote yê dî yê dî digote te. Me ji xwe re distirha û me çêdikir me ew dikir heta ku me zanîbû yê xwe tenûrê ve girê me pê ve dikir û me çêdikir. We çi dikire nav de? Erê erdikê savêr bû. We çi dikire nav de hinika digon pîvaza dixine hinika digon hemerayê û û nanê erdikî digo wilo nerm Xwedê heşa eştegaliyeta ser serê min bes hingî mihemera nebû. Xelkê nizanîbû mihemerê çi. Dermanê germ jî nebû. No. Ma tu ew jî pê leyîsna û dermanê germ jî keda we jî. Erê. A weke xwediyê berikê. Kozê berikê her carê nim nanê tenûrê bidin. Ya dê ji xwe ya dê ji xwe paleyî jî hingî çêdibû, palevan jî çûne paleyê, we jî çûn melwê wa. Heke ew nediçûn jî dayik diçûn melû dihilandin. Ew xwarina we yî bi qedir ya ku dibirine ji pala re. Xwarina bi qedir wê demê çi bû? Savar bû. Savar. Savar bû. Savar bû. Kesî nikarîbû me îrê bê çolê. Savar bû me çêdikir û me dibire çolê. Ca ew savar ber tavkê diqeliha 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 rûnê erebî bû halo diberiqin. Me heta esrê esrê wextê dirûniştin bêhna xwe vekin ew savar dixwarin. Erê. Erê Û hêkê qelandî ji tavêtine ser. Û qalibek hêk jî ji pela re dideyne ser. Erê. Erê wala. Yanî xwarina wayî bi qedir ew bû. Erê wala xwarina bi qedir hingî ew bû. Goştê dermela jî we çêdikir. Erê wala goştê dermela. Niha ji xwe çaxê dermelayê jî. Berê me li meha payîzî ye û çaxê dermelayê jî. Wala çaxê dermelayê jî. Bes vê niha vî wextî xelk çê nake. Erê wexta hingî we çêdikir. Me hingî çêdikirî. We çend dermele di salê de we Ev Xwedê der be mala kuflet be do sêkek çêdikirin. Mala hindik bana yek çêdikir. Heme me bi xwe yek çêkir. Aha girka dûvê halo bû. Me xweyî kir heta bû wextê dermala me guran gundekî xilas nedikir. Me guran me ew dûvê wîna û hemû me hûr dikir û me çêdikir me dikire kizik. Me ew dohnê Kirine qelî. Ha me dikire qelî me wilo çêdikir. Erê wallah. Û îro jî dermale nemana. Na na îro ti kes çê nake. Çê nake. Erê xwedê vî gundî boş û çîk ti kes dermala çê nake. Hemû elimîne goştê ferûc e. Ha goştê Dey nake wa yadê tu dey nake wa. Hemê çi dey kin. Hemû elimîne goştê ferûc e û tênîn di kêlîka xwe de çê dikin û cih de dixwin û dirabine ser xwe. Xwe nawestêrin ne? Na bavo. Temam yayê destê te sax bê. Sax bê Em kêfxweş bûn. Sax bê. Heke bixwazê di dawiyê de silavê xwe ji kîr dişênê. Ser serê. Qewêtiyê te ji bo dayika çi ne kerem ke yadê? Qewêtiyê dayika welleh ma. Tu çi qewêtiyê li dayika dikê? Te ewqa ked, nanê tenûrê, nanê erdikî, nanê şêrîn. Te bi tenûrê veday û heta niha jî tu nanê tenûrê çêdikî. Erê welleh. Tu ji bo yî dayika çi dibêjî? Tu ji bo yî dermala ê got dermala nema digirin. Em nikarin yanî li her kesî qetir bikin em bê illa hûn ê dermala girin. Bes fêda goştê dermala çi ya? Tu ji bo yî dayika çi dibêjî yanî? Fêda wî çi ya? Me xelî çêdikir, me dikire firaxa de. Wextê ku mesela hingî weke niha firavîn nebû. Êvar bû şîve xelkê çêdikir. Me şîve çêdikir me heqa ji wê qeliyê dikire nav şîva xwe de û me dixwar. Erê walla. Yani tu dibêjî bila niha dayik dîse dermala bigirin. Walla dermala bigirin nehmeta xwe diye em jî. Em jî ji bo her dayika dibêjin goştê dermala beraket e û bi taqet e jî û ya dê jî dibêjê her kes çêke. Û qeweta wê jî heye. Erê. İnşallah Xwedê Teala bidê her kesî. Her kes jî destê ya xwe re bigire û goştê dermala jî bi kar bêne. Temam gelek spas ya dê. Xwedê Teala bidê hemû kesî ne me tenê. Bidê hemû kesî camêra bi silametî bixwîn. Walla hecî ji wa werê niha jî karên dermala bigirin. Bes zad giran bûna. Erê û êdî nema xelk wilo emal pê dike. Weke bêje goştê roj bi roj e. Yadêm kêfxweş bûn, em dibêjin Xwedê Teala emrekî dirêj bidê te û tecrûbê ku te ji bo yî dayika jî gotin, te ji me re jî kire hêz û qewet, em dibêjin malî ava û em gelek gelek spasiya te dikin. Ser çava xêr û silamet hûn jî ser çava hatin xêr û silamet Xwedê oxira we jî hilêne Rebbî xêr û silamet ser çava yadê. Merhaba. Hala serçava. Çawa tu baş? Baş im saxiya we dîm baş bin. Peki saxbî gelek spas. Em karin navê te nas kin? Navê min Necat Hemed Nezîr. Oy serçavê min ser serê me işte ev jî Saxbî Rabbî. Hema wilo bi ser xwe de hinekî lêxe. Em kêfxweş bûn û firseteke baş bû ji bo me. Got te jî wextê xwe ji me re veqetand, tu bûyî mêvanê bernama Çanda Dayikê. Xêr û silamet hatin ser çava hûn hatine gundê me û ser cem me bi xêr hatin. Gelek spas. Gelekî memnûn hûn hatine gundê me û ser çava. Xwedê ji we razî bê. Em karin hê bêhtir te nas kin. Te di jiyana xwe de çi kar kiriye, çi tê bîra te? Çi were bîra te? Xwedê di jiyana xwe de me hemû kar kiriya. Ez ya mezina ca xwe bûm. Me hemû kar kiriya erî ca xwe saxbî Rebî. Me hemû kar kiriya. Em yê gund bûn. Em di vî gundî de mezin bûna. Em di vî gundî çêbûna. Yanî ca me ji vî gundî ya û bavê me ji vî gundî ya. Gund gundê kalkê me ava kiriya. Û ji wexta tê bîra ya me de di sihî de ava bû. Ev 95 sal e gund ava bûye. Maşallah. Ha. Û Tê zarok bûyî tê bîra te yanî? Nayê ez zarok min nedîtiye bes me pirs ji kalkê xwe û ji pîrka xwe wana me pirs ji wa dikirin. Ew civatê dirûniştin me pirs ji wa dikir. Ew şiqa ewî bi carna cem digot suala nekim ku yadê xwe biram hûn ji xwe tiştekî zanibê. Hûn ji xwe tiştekî zanibê. Me gelek tişt ji dayikê xwe girtin, me gelek tişt ji kalkê xwe girtin, me ji bapîrê xwe digirtin, me ji bavê xwe digirtin. Em hê ser vê rêbazê diçin. Erê bi Xwedê em gundê kalkê me Brahîmê Mûsa ava kiriya. Ewî gota hûn ê êne gund, bavê camên û bavê bavê me û amê camên va gund ava kiriya û çend aîlê dî jî bi wan re hebûn, ew jî bi wan re hatine gund. Û bi xwedî pev re em gundî malê koçera tê de çend mal hene, çend malê erebiya tê de hene, çendê gabara tê de hene, çend malê mihacir tê de hene. Lê nisba herî mezin Omerkan e. Omerka jî vî bavik bavik in. Bavik bavik in. Em hemû bes em ferq û cudahî tiştek di nav me de nîne, em weke xwe bira ne. Em gelekî bi hevdu re mebsût in, şer bê, keyf bê em pev re ne. Xîlafetê gund nînin. Înşallah tu xîlaf jî çênebin. Em hemû pev re mutefeq in. Elhamdulillah xwedî ava mayê. Tiştekî. Dewra wa tiştê tu ser pirs dikir, tu gihayî bersiva pirsa xwe jî, çi ji te re digotin dewra dayîka di wê demê de çi bû? Xwedê dewra dayîka wa jî digot em diçûne çolê, digot em çûne bêriyê, digot em çûne paleyiyê, paleyî kirina, bêrî kirina. Feqîrî hebû û Xwedê pirsyarî em ji gihanê de me jî didî cama û piya pîrkê me wa tepik çê dikirin, paleyî dikirin. Me jî paleyî kir. Em ji gihana dewra paleyiyê me jî hinek paleyî kir. Me jî arî dê û bavê xwe dikir. Dest pêkê de em bi wan re bûn. Xwedê carna jî min digot ma ev çi ne behsa tepka. Digot law em ê xine tenûrê de, em ê pê nanê xwe çêkin, em ê pê xwarina xwe çêkin, em pê sopa didarên xwe pê germ dikin. Min digot wî ma ne ev kêr nayên, ma ne tepkê çêleka ne digot xem nake. Em pê germ dibin. de jî bi hacetî wa dibin. A a. Belê. Behsa dîroka gund kir. Di wê demê de dayîk jî bi wan re ne alîkar bûn weka ked, weka rola xwe. Dayîk jî di nav wî karî de nebûn wê demê. Erê wê çaxê dayîk jî di wê karê de hebûn, alîkar bûn. Pîreka mezin ciya bavê ciya min. Ew nabû, di jêr digotinên Fatma Mejdîn, ew na jî ew rêbera gund bû, xeletiyê gund hebana, digot ser werine ser vê rê, ji wan re şîret li wan dikirin, ser rêya rast digote wan a. Yê mesela ewî bû gundê berê ava kirin, jî arî bi wan re bû, dayika jî arî hev dikir, hevdu re dimeşîn, şîret dikirin, karê dikirin, çûne melûwa, diçûne paleyiyê. Ev kar dik hemû dikirin. Zarokên xwe xweyî dikirin. Bi zilamê xwe re zilamê wa çûne ji derva çûne çola şixula û ew me karê xwe dikirin. Zarokên xwe xweyî dikirin, mala xwe xweyî dikirin. Ev kar hemû wa dikirin. Yanî Yadê Fatima jî bi wa re di hewldana de bû ji bo wî parastina gund. Yadê Fatim jî bi wa re bû, şîret li wa dikirin. Ne bi wa re bû bes şîret li wa dikirin. Erê, şêwirmenda wa bû. Şêwirmenda wa bû, şîret li wa dikirin. Digot hûn ê halo kin, wê halo bê. A, Bara şêrê alîkarî dikir. Edê Fatim jî Silha gund jî digot wê demê de. Silha gund jî alîkara diçû. Diçû got malek ne li hev banan got çû digot vê malê divê ev mal rast bê. Bara silh dikirê. Ne di mal hêviya zilama jî. Bara silh dikir. Me bi xwe nedît bes mezinê me digotin. Me ji wan dipirsî mezinê me digotin. A, Yanî keda wê nake. Keda wê jî tê de heye. Keda wê jî tê vê karî di vê xebatê de hebû. Belê. Ji xwe di wê demê de digot dayik nikarîbû yanî vî karî bike. Na na, berê dayik bû got ew kar dikir. Got demê hingî jî ew kar dikir. Feqîr xwedî dikirin. Yê mesela hinek ne karîba hineka wan nedikirin çû digot na ev kar nabe divê hûn bara alîkar bin hûn zilmê li wan nekin hûn zorê li wan nekin. A ev kar hemû wê dikir. Heval nexwe jî çênekirin di gund de yanî dayik nedît xwe Dayikê nekirine ezan alîkar. welqasî her keskê ne bîrewer bûn bû. Ku yê bîrewer gelek jî hatî nebû. Piştî ew mêr ew çû pişt re keçeke wê hebû digotinê Xizala Brahîm. Ew jî şîretkar bû. Ew jî wêna jî zane bû, ew jî şehreza bû, wêna jî silh dikir, wê jî rast û xelet ji hev nas dikirin. Ev hemû jî wê dikirin. Ev xwedî me tişta me dîtî, me pirsî. Dayikê me wilo bi rastî dayik ne. Yanî me dît. Çûne ser dilovaniya xwe jî bes dayik ne. Yanî di roja îro de jî ew bi nav û bi kar û xebatê wa jî têne bi bîranîn yanî. Rehmeta Xwedê li wa bê Rebî. Rehma Xwedê li wa bê. Ca bavê min jî digotinê Ezîma, Ezîma Hemo. Ew jî şîretkar bû, ew jî bi kar bû, ew jî got berê ji gundê xwe Di gundê wan Semsaxê bû, Sermsaxê hatine vî gundî. Piştî çiqasî man gola û kalkê me gote wa kanî zêrê we gola zêrê me mane li Sermsaxê em ê çin em ê nûkanê wa zêra ênin. Sê sewar pê re çûn û firaxê xwe birina û êvarî nûka zêrê xwe ew derxistine bi şev hatina. Gum çûne malekê bûne mêhvan guma gotêm hatine serekî bidine wa got ne gum hatine zêrê xwe. Qiradê wa di xurçika hespê wa de bûn. Heta li wa bû êvar zêrê xwe ew anîna nûka hatine malê. Got law hûn hatin got got a em hatin ya bo birahê. A. Yanî niha em bigirine dest jî bi rastî jî bavikek bana belkî nikarîbû wî karî bike. Wextê dayik bê hem di milê siriyetê de jî di milê ewlekariyê de di milê Naskirina aqilmendiyê de jî yanî ew çûn û zêrê xwe jî anîn û bêyî ku kes jî bi wa behsê. A kes jî bi wa nehisa. A zêrê xwe jî anîn û kes bi wa nehisa. Û piştî heta hatin veşa zêrê xwe li vir jî hiştin yanî kesî nizanîbû çûne zêr. Yê bi wa re jî çûyî kesî dey nekir û şikere nekirin. Zanîbû zêrê xwe anîne jî bê serbilindayî. Şehreza bûn. Zanebûn û zanîbûn zêrî xwe danîne ku derê. Bên her roja me ya îro de em dibêjin di milê siriyetê de carna tiştin diqewimin tu di meyzênê keviyek ji gund tiştek lê çêbûwa tê meyzênê dora gund hemî pêh sihen. Ew çima ew erf û adetê me di milê siriyeta malê de, malbatê de yan jî keç û dayik de ew tişt hinek jê Li gorî xwe nemane. Çima ev tişt yanî nebû weke nemûneyekê ji her kesê re? Weke çi nema? Ew însan hemû kes nizanê sira veşêrî. Hemû kes însan nikarê barê giran hilênê. Hinek hene tiştin çê dibin, çil def û zirnê din din filan tişt halo çêbû vêca ev telefонê ha derketine filan tişt halo çêbû halo çêbû halo. Ne wilo ya, biteminênin. Şerek çêbû, tiştek çêbû, meşakilek çêbû, hêdî hêdî bi siyaset hera. Ne bi tu xweliyê hildêrî. Tu dengê xwe hildê û tu bêjî wela zê halokim halokim wilo çênabê. Divê bi xweşkatî bî, bi îmnayî bî. Miho zanibî te çi kiriye û te çi nekiriye. Tu niha karî dih insana bi hevdu bidê kuştin, tu karî dih insana bihedinînî jî. Bi siyaset jêr divê, aqil jêr divê. Aqil wexta aqilê miho şixulî Wê hemû tiştêkê. Wexta te texrîbê bigerê tê niha tê gelek tişta tevlî hevdokê. Însanên hene tu li wa dinihêrî tu bê ev însan qenc in hoylo ji xeyra fitnê û meşakila pê ve nakin, naderxin. Bes hemû kes aqilê wan naşixulê. Bê miho biçek bi siyaset herê, miho bi aqil herê, miho li dûr bifikirê. Ne roja îro siba ya. Şûn miho vê çi çêbê çi çênabê. Ev hemû ji miho re divê. Ji xwe ew dayikê me yî aqilmend jî û çi dayikê me yî ku li me jî temaşe dikin, em dibêjin siriyeta dayikê, çanda dayikê, tiştê ku dayikê ji zarokê xwe re hiştî gereke bê parastin. Li her cihî tê parastin. Bes te behsa tiştna jî kir, di milê wextê em dibêjin seb û fitne wanakê jî belkî însan neefewî jî hene, belkî Di dawiyê de poşmanî jî çêdibe. Em dibêjin gereke ev tişt yanî lêxwedîbûn, lêhûrbûn, lêvegerandin dibêjin xetrec'a daymen gerek yek ji xwe re bihêlê heta yek karibê gavekê jî bavêjê. Hinek hene xetrec'a heya. Poşmanî heya û zanin xeletî heye jî. Hinek divegerin hinek navegerin. Hinek hene yê şehreza bin divegerin poşmaniya xwe. Bes yê ne şehreza bê navegerin. Ji xwe dibêjin jî dibê her kes li eslê xwe divegerê, çanda xwe. Li dayika xwe, li guhdarkirina dayika xwe heta çiqasî li dayika xwe guhdar kiriye, heta çiqasî jî gotinê dayikê, şîretê dayikê jî nekirine serê xwe de. Ê ji xwe ew dayikê me te anîne ser ziman, em jî dibêjin xêr û bereketa wan nake. Di vî gundî de maye heta roja îro jî. Em dibêjin ji xwe dayik tiştê ku baş li pey xwe hiştî jî tê gotin. Tiştê ku dayika jî efewî kirin jî ew Xwedê Teala hemiya efû bike. Însan jî ku şaş nebe pê jî nakeve. Û dayikê me hemû jî xêr û beraket in, avayiyê malan e, şîretkarê keçik û xortan e. Em jî dibêjin tiştê ku li pey xwe hiştî timî zindî bimîne û hemî jî ronahiye îşallah di vî gundî de. Em vegerine jiyana te. Te di jiyana xwe de te çi tecrûbê xwe te got yek ji wan nake jî Pîrika me bû. Te ti tecrûbê xwe ji ware girtin bi dayîka xwe re, di jiyana xwe de te tecrûbê xwe te çi ji wa girtin, piştî tu mezin jî bûyî te çi bi kar anî kerem ke. Xwedê tecrîbê xwe me pîrika xwe me dîtin me ji wana sual dikirî em war dirûniştên cara civat hebana em betal ba bi cem wa dirûniştî me sual ji wa dikirî. Ew diştexirî me ji guhê xwe dida wana me ji wer digote wan ev çi na yanî halo çi çêdibê. Min got halo halo a bes evî bê xwedê me jî aqil ji bîra me neçû û tecrîba karê mala karê şixula tişta me ji diya xwe girtin. Em bi ciya xwe re rabûn. Em weke hevala bûn bi ciya xwe re. Em pê re dirabûn û dirûniştin me pê re kar dikirin me pê re tişt dikirin. Xwedê heta merhela î par jî carê cam tenûr çêdikirin, du tenûr sê tenûr pev re çêdikirin heta par jî me gota pîrekê harê wer me xwe lev dana hevdu. Me li vê dê tenûrek ser vê berkona me me çêkir. Me çêkir, me vir tev da, me mişterek bûn û me kire erdê da, em keyfxweş bûn pev re. Yanî em ne poşmanîn, em şîretê ciya xwe û bavê xwe em gelekî em arîkar bûn û hê di eqlê me de ye û hê li bîra me ne, em hê ser wê rêvazê diçin. Erê bi Xwedê, bi Xwedê jiyana me jî, em piştî mezin bûn û ewî bû, çiqa me digot jî Ez çûme cem camêrekî, nesîbêm hat, ez çûm jî. Ez deh sala pê re mam zarokêm çênebûn. Ez vegerame malê. Piştî ez vegerame malê, nesîbê min dihat. Min got na, ez ciya xwe û bavê xwe naqerim. Ciya min û bavê min tenê mêne xênî da. Wê ji dora wa herin zarokê wa herin jî ez nikarim wê kevin. Û heta îro jî elhemdulillah em ne poşman in, em dê û bavê xwe, bavê me çû rehmetê, em ciya xwe xwedî dikin, mala me hê ava ye, hê bi xêra Xwedê û ciya me wa jî. Em hê ser wê rêvazê ne, em gelekî jî serbest in bi ciya xwe, bi serê xwe me, bi ciya me fexr e û em ne poşmanê tiştekî ne. Tu çûyî dibistanê? Xwedê ez çûme dibistanê, ez sê sal rawest bûm heta sefê siya. Min du sal xilas kirin, sala dî Tirkê amekî me çû rehmetê ez biçûçik bûm. Ez biçûk bûm, zarokê cam hûr bûn, eza bû, munasebe bûn. Kes li ber zarokê cam min nebû. Ez min ji medreseyê qeriha. Piştî çend sal tê ve çûn, careke dî Tirkê ez çûm mala amê xwe. Ez hatim dibistan dev riya me de bû ku li tilaba dê çima li we dê? Wela me dersê xwe hafiz nekirina. Rabûm xwe da li ber şibakê min lewha wa dît, min cewaba wa ji war da. Stazî wa got çima hûn halo şatir bûna. Devê dêrî vegera li min vegera got tu çi te ji war gotiye? Min got na min ji war negotiye. Got belê belê te ji war gotiye. Got were li nav wa de min got na tê li min xê got li te naxim. Piştre ez çûm got an tê li wa xê yan ez li te xim. Min got tu ne li min dixê tu ne li wa dixê. Tu li wa bixê ne ji ser dersa dibêjim û ne tiştek. Ev ez dîsa ez ê vegerime malê. Got çima tê vegerî? Min got çima tê li wa xê û tê çima. Ê nizanin. Eqlê wan nakişênê. Rabû piştre hatin gotine bavê min ez dîsa bi wan re çûme medresê. Deftereke xwe û qelemek ji xwe re bir ji dikanê û ez çûme medresê. Ez sê çar roja şixulê sibûekê çûm min dersê xwe yê berî wezîfê xwe yê sê roja jî min danî hîm dersê xwe nebirî. Rabû ciya min gote bavê min got law wele ne dersa dixwênê sibeha tê vera serê vê defterê de ya û naxwênê ne dibakê va zaroka. Got keçika min carê xwarinê jî bixwe û bake xwe hê xwe wa jî duhmekê. Min got erê erê Siltanê ji ber zarokê xwe dibêje ez dema diçime medresê. Min defterê xwe danîn û ez hatime min jê qira. Piştre kir û nekir got were min got ez nayêm. Xwedê fetrekê dîsa min wezîfeyê xwe hê xwe û birayê xwe ji war didanî, min risim ji war çêdikirin û karê malê hemû kete ser milê min, ez ya mezin bûm. Êm hemû tişt qeriha. Elhamdulillah. Niha jî tu yadê? Ez û yadê û xweha xwe tenê ne, em li malê ne. Elhamdulillah em karê xwe dikin, em mala xwe ne. Mêvanê xwe em bi rê dibin, em bi karê xwe çi kar hebe em ji xwe re dikin. Erê bi Xwedê ev kar ji me tê. Tiştekî gorokê dijê poşman bûbê heye? Elhamdulillah ji tiştekî poşman nebûm. Elhamdulillah ez her her demî serfexr im û ez bi serhildayî me û serkeftî me bi fedla Xwedê û fedla dê û bavê xwe. Gelek gelek spas. Em jî ji xwe timî dibêjin çi xwişk, dayîk çi karê ku kirî dibêje elhemdulillah em ne poşman in. Em jî dibêjin hêz û qewete ji bo wî ma, em jî dibêjine te malî ava û ji bo her tiştê te anî ser ziman û ji bo karê ku te kirî jî te behsa pîrikê xwe jî kir, te behsa dîroka gund jî kir, em te gelek gelek spas dikin. Em jî dîroka gund timametî em nagirine dest bes keda dayîkê xwe mecbûr in bêne ser ziman û em jî raxin ji Kesayetê go nebihîstî, zarokê go sibe mezin bibin, zanibin pîrikê wa çi kar di vî gundî de kirine, em te gelek gelek spas dikin. Bixwazê dawiyê dest lavê xwe ji kî dişênê kerem. Saxbê Rebî, silava ez dişênêm ji xwe û birayê xwe re, ji al û am û xaltîkê xwe re, ji ehlê xwe yê ji derve hemû re, ji gundiyê xwe re, ji nasê xwe, mihebê xwe û dostê xwe û ji miletê Kurd hemû re ez silava dişênêm. Em gelekî dixwazin Kurdê me hemû bi serkeftin bin. Gelek spas em jî dibêjin serkeftin bê ji bo te malî ava. Merhaba. Ahla wsehla ser çavê. Çaway tu baş? Baş im saxbê ser çavê. Saxbê xwe ji te razî bim. Kar navê te nas kim. Refîda. Oy ser çavê min ya dê Refîda. Refîda Sêd Evdê. Ser çavê min ser serê min. Em karin hê bêhtir te nas kim. Ya dê Refîda çi kar kiriye? Di gundî de. Tiştê werê bîra te yanî. Tiştek nemayê me nekiriye. Me hema çol bû, pez bû, dewar bû. Hinga gund em deh sala li vir mam, îda em çûne Rimêlan. Mala me çû Rimêlan çikî me rehetî dî. 21 salê li wir mam dîsa ez vegerame vir. Ez vegerê hatim şingî vestewê li xwe nakim dema dikarim. Ev 22 sal em kirine 20 ya siyê de em vegerane. Yanî jiyana xwe tenê vî rimêlan qedandiye? A bêtir a a yê rehmet dê ba. Te li vê dê me herî çêdikin, em çûne çola, qirşa. Hema tu bêjî çi şixulê gunda. Nan bû, tenûr bûn, pez bû. Xwedê heta çêleka me xweyî kirî. Erê Xwedê. Wê demê zarokê te jî hûr? A a zarok hûrik bûn. Hemdewê zarokê me ser hev bûn. Me zarokê me tevavek jî me anî. Sax bê. Hingê xweş bû me nem diwesta nem Keyf bû, kes ne aciz nedibû ji hev du. Niha tu betanî û tu ji kula pê ve nabînî. Tu qeherin û kul in. Zarokê me ji dora me çûn, kes dora me nema. Erê Xwedê. Wê demê wexta we kar dikir û zarokê we jî bi çûçik. Erê Xwedê. We zor zehmetiyê we çi bûn? We çi zehmetiyê Xwedê zehmet bû lê xweş bû. Em nediwestan. Bi şev me şixul dikir, me serê we diştin, me cilê we diştin desta. Û em diwezîne bi şixulê xwe ve sibeha me hemû şixulê xwe dikirin. Zema ew qas şixul çilo dikir. Niha em şixulekî dikin em diwestin. Niha xesale ne Xwedê heta ya firaxe firaxê me diçû. Û em vê jî diteebin. Ha çiko min dinya nexweş bû, dinya bû bi kul. Erê Xwedê. Ji xwe te got me nanê tenûrê jî çêkiriya, me karê çolê jî kiriya. Di wê demê de we savar wextê we dikela? Ha me savar dikela, me dikela ser de darika, tepika, qepan û mepan dane bin agir dikirin heta savar dikelî. Me dihilda ser banekî çê dikirin tenî dî wextê me de hingê wextê ciya me wa de erd didûtin tê bîra min. Kalê dikirin û savarê xwe ser vale dikirin li ber diman. Ha wê vara li ber diman heta dibû sibe. Yê me li me dihilda serê bana. Têrtin û aşik hatine gunda hina dibire êş û wextê ez biçûçik min dî bi destar re têrtin. Destara jî. Ha destara têrtin. Tedî em bi neyê xwe ham wa bi şev diçûn têrtin heta li wa dibû sibe. Hemû jî bi destar. A bi destar dihêrtin. Çuwalê sihê ka çend çuwal xelkê hingî çêdikirin. Hingî qûtê alemê hemû didanî ji distanê re. Mesela dermale digirtin. Tê bîra bavê min golik digirt coneka. Dimeh vêce ew dûvê wa dihelan berdane ser dikirine qeliyê golik û yê dîtirê dikirine digo mekdûs. Mekdûs mekdûsa bêjim. Goştê mekdûs. Ha. Dikirine meşka de kevirek dayîne ser ew av ew jê diçû ca ma goştê ziwa. Dikirine kutilk û şamborek û tiştê zistana. Û hestû dikirine nav xwarina û dera de xwe. Rûnê erebî bû alem xeriqî bû ma weke niha bû. Çualê xurma dimsê niha tu bi çek dims nikarî bixwî tu nikarî tiştekî wekî şîranî nexwin nexwin kêrî we nayê. Feqîr hemû êşa dil bar çêbû me ne ji bilwa. Erê Xwedê. Ew tama wî savarê destdar. Firqa wî savarê û ya aş çiqasî jê. Ê ne hingî rûnê erebî bû. Xweş Rûnê erebî xweş. Xweş bû. Niha wela tam jî tê de haka heye. Niha dişên aş jî dibê divê bê qeşartin û nûka bê çêkirin jî. Bes hingî hemû dayikê me bi destara dikir. Ez Xwedê tê bîra me bê mane mêkut kuta. Mêkuta jî ew kalpik jê diçû. A jê dibirin û nûka dihêrtin. Nû destara dihêrtin. Erê Xwedê. Û ji xwe me ji dayikê xwe jî pirs kirin ji bo yî arivan, arivanê xwe jî dibirine aş, tenê dayik ew arivan dibirin. Erê Xwedê. Aha li vir ez bi xwe carekê kurkê min çûçik û ez pê re çûm heta me di baviya şirketê de bû. Me çû ardê xwe li Girkêlegê hêrt û hatin me dikire. Vêca payîza me ti sê çuwal dihêrtin, me digot em zistanî neçine êş. Heta dinya bû germî dam hûn nikarî wê têdî xira dibû ard. Erê Xwedê. Niha di hingî de jî ew ard dibêjin sipih yan jî kurmik. Got me va havînî dikete tê de. Havîna dikete tê de. Lê zistana tiştek bi ser de neçû. Me dikire sindoqa de bermîla de wilo paqij dime. Dayikeke ku nikarîba vî karî bike we desteewnî dayê de we alî dikir yan jî ku we nikarîba dayik ne alî we dikir we yanî karê xwe bi hevdû re dikir. Yekê yeka şixulekê wilo ji derve kiribana arî hev dikirin. Mesela dexlek vana, herrîkek vana, tiştek va arî hevdû dikirin. Lê wekî şixulê malê ma kê arî kê kê. Her kesekê bîya xwe dile bike. Lê şixulê wekî herrîyê, weka savara û kelandin ew dikirin arî hev dikirin. Tiştê wilo arî hevdû dikirin texsîr nedikirin. Ji xwe bênder jî wextê te got hûn diçûne karê çolê ekî de we pû jî tanî we ka jî çêdikir. Aa dikirina ka. Alo vece pişev ew ka me dikişa. Kirina ka dîna da didane sevê. Ew jî tenê we dayika dikişand. Aa keçikê gund arî me hot kirin. Her şevê em alekê çê dikirin. Wilo arî hev dikirin texsîr nedikirin. Niha tu kes arî kesî nake. Ne bi heq. Cîrantiya wê demê. Di nerînê te de tu dibêjî cîrantiya wê demê destawintî jî hebû û xweştir bû yanî. Gelek jî ma weka niha bû niha kes kesî silav nake yekî. Fîra belkî caran silav kin nebûye. Me dihatin anê hev ji teştê dibir berî hev dihat hat şekirê mêvanê me hatime zê me mala te tu nelma zerka xwe di şekirê te de kim zê te nedigot çima jî. Niha nikarî herî cem ciya xwe wilo bêne. Niha di vî gundî de di girka ne? Yanî malbatê we ehl bin, xerîb bin, weke cîrantî, qedandin li vî gundî hê maye yan jî Xwedê heye heye dibêje kes xwe nanhê herê. Diqedihê. Yeke hewce bê ya girkê legeyê çin ên nû ên. Dibêje ez herim vê ji wê de ew cî çêtê ne ez çim ji xwe rê nû çêtir im. Ha dinya wilo çêbû ne got. Niha ez herim wê dine min ne got nadine min. Bes îda dinya wilo çêbû yanî ho weke li xwe nanhin. Ew jî çine çine sûkê ên nû ên. Yanî em karin bigirine dest em bê nefsa însan mezin bû. Ay rehmet lê bavê te ev wilo jî heye. Bes ew qedandin hê maye yanî. Niha herime mala kê û nabêjine min o. Lê ez Yek li xwe nadin. Ez ê çilo çim ez ez ê behsa xwe kim behsa kesî dî nakim. Niha wilo çêbû. Lê ew çanda berê ku dirajtina sehnikekê dikir navbera xwe de. Cîran bi hevdû re xwarin dixwarin. Zarokêya dihatin ew jî yanî ew ji dest wa digirtin wa jî bi hevdû re dixwarin. Ew çand. Em çilo yê çandê vegerên cardê? Ê Xwedê ne Xwedê vegerêne ne vegerê. Destê însan de Ê ne elimîn ne elimîn. Her kesekê weke bûn elemê carê feqîrî hebû. Yeke feqîr vana li xwe diniha herê şixulê hevala xwe bike çi bike ji xwe re diqencî wa dikin. Her kes xwe nanê şixulê kesî bike. Ne bi heq bê bi heq diçin dikin lê wekî dîtirê nakin. Lê niha cîrana min çîk bibê ez ê çime pê ve ne ez dikarim ne ew dikarê feqîrî. Êdî ewlo lê hatiye. Ji xwe digotin ya dê gelek neqş jî çêkirine tentena. Erê bi Xwedê min çêkirine heta dibêjê bas. Ev êvara we ev kar dikir vê. Niha me çi wext bane cara me va vala êvara me lampa danî ser tenekekê yan ser keviya şebaka. Em berdiman heta li me dibû sibe. Ê qasî me çêdikir. We mestera jî ji cem hev dû dibe. A a. Erê Xwedê me rûyê velgeha çêdikirin me perde çêdikirin. Xwedê em kenze çêkirine em gore çêkirine. Me heme tiştek dinyayê nemaye em nekirî. Şixulê malê li hêfê xwe û heta ez mekînê cilê xwe dirim. Ez hemû şixulê xwe dikim. Yanî hemû jî te bi tena xwe dikir? Erê Xwedê. Derî zarokê min hewlê min dikir keçika em jî. Ew neqş û tentene te çi jê kirin yanî? Xwedê em carekê min got zem çikira ji wa hevqas zehf bûn vêce min hinek hilandibûn. Kurikî ji Elmanya hat hemû birin. Wala ta xak bû. Bi xwe re birin. Got hadi Xwedê me hera tişekî lê ez ji xwe re kime tê dim. Got deba me ez çikime çi. Ji hev şitibûn got me wilo tişt nekevnim la li mal. Ez te saxtir. Niha ji xwe îsal jî berê me li çaxê mûneta her tiştê xwe yek çêdike bi destê xwe ji bo zivistanê yek dihilêne. Te hezirtiyê çi kirin ji xwe tu dibêjî niha ez nema karim. Xwedê niha min loxiyê min çêkiriye min bamî çêkirina ez hemrayê çêne keçik ji min re çêdike behram têne ji min re têne. Carê min du kîs çêdikirin kuflet û zarok min çêdikirin. Ji niha nikarim ew ji min re çêdike têne. Tiştû miştê wilo panîr me hilandiya tiştê mirabba. Hemû jî te ji xwe re ser destê xwe çêkir. Erê erê xwe. Û tu hê cilê xwe jî dirû Erê Xwedê ha wê roja hem hinek dirû di. Mekîna te jî li malê ye. Destê te sax be. Sax be Rabbî. Ji xwe ev cilê te jî ekîde te dirû te. Erê Xwedê. Cilê te jî gelkî xweş in. Sax be Rabbî. Ji xwe niha jî tu bi tena xwe di vê malê de yî. Erê wela. Ev çar pênc salê min li tenê bû jê kurikî min niha vegerehayê min. Çar pênc heyve hatiye cem min. Cinsiya wî heye. Dikarî herê werî. Ma em çi bikin naqedê. Ez tenkê li va dame. Ez nexweş ketim. Saxbê. Feqir demir çêbû. Her heyv xwîn dane min. Ez çûme Şama ew dera kesî nizanîbû xwîna min ji çi ye. Rabû. Em her heyv kîsek xwîn dane min. 40 kîs xwîn biriye. Niha Şeyve yazdehê ve min nebiriye dermanek daye min. Textora girkêlegê dermanê daye min li min tê. Ez di cara çûme Şamê bi heyvan mişteşfa de mam û xwîna min nekeşfand. Erê Xwedê. Elhemdulillah ez baş im. İnşallah bi qeweta Xwedê. Ez niha gelekî baş im. Xwedê baş bike inşallah. Ya dê hema pirsa me yî dawî. Em ê ji dayika xwe bikin. Belkî me tostan bê. Sax bê ser û çavê te azad bin. Ji xwe di vî gundî de jî me ji dayikê xwe jî pirs kir, eşîrê wê jî gelek e. Û dayikê me jî keda wa jî di nav dîroka gund de heye. Tu gihayî va tişta yan jî tu negihayî. Ew dayikê me yî, pêşîkê me yî ku ew tecrûbê xwe, şîretê xwe li dayika dikirin û nebiyê wa jî îro ji me re ayne ser ziman. Yanî dîroka gund em nikarin her tiştî bigirine dest, bes dayikê weke wa ev qa kar tê de kirî. Te tecrûbê xwe ji kî girtin ev qa karê ku te kirî? Ev qa tiştê te ayne ser ziman te got neqiş, tentene, her tiştê min çêdikirin û tenûrek nan jî me çêdikir û teşta me jî li ber cîrana vekirî bû. Erê wele me hemû li ber hev vekirî. Çima îro ew teşt hatiye girtin? Devê wê teştê çima hatiye girtin? Çima ew tenûr bê xwedî maye? Yanî yek di darê yê dîtirê hemû dibêjin wele di wê tenûrê. Çima ew çand ji ber me hatiye dizîn? Çima em nema em nema yanî xwe têşênin? Em nabêjin dayikê me nexweş in bila tenûra dar in bila herin. Bes ew tiştê me çima ya dê me ji wa tişta qere heye? Ê Xwedê ew wê gotkirin çûna cîlê niha wa tişta nake. Naelm, naelm ji dê bava. Ji wa re bêjin. Kaçma. Nekir. Hema yê min çûne medresta. Şixulê min kir wa nekir. A min ji ciya xwe ez elmîm. Ji xwe siwa xwe elmîm. Yê min ne wextê min de zarokên çûne medresa ne pas dohtine û ne sewal xwe yî kirine. Em dihatine vir digot bêhna pês çima tê me. Li Rimêlan tiştêk Xwedê da digot çima bêhna pês tê me. Hema saxbê Rebî. Em ji em ji ciya xwe wa elmîn ew ji me ne elmîn. Di wextê wa de em çûne medresa em neçûne medresa. Anê xwe de. Ew tiştê wa jî te got, te got îro dinya nexweş e. Xweşiya wê demê ji roja îro re got hûn bi kar bên ji wa re bêjin ew tiştê berê xweş bûn, roja me ya îro de ji wê bê xweşî. Xwedê me ji wa re digot dimane ecêmayê digot çilo dikir, çilo wilo dikir. Dimane ecêmayê ji me. Hemû ji medreseyê ne elmî ne şixul. A ji medreseyê. Xwedê dê diwan karî bi rajê qinînê min di raşta qinînê. Di keçikê min nikarî bi rajne qinînê çi qeweta wa bi xwe ne weke ya me ye. Ka hemû ser va tiştkê tişkê mezin bûne. Yê me a yê me me tiştê erê wella me xwar erê xwedê me dixwar. Saxbê rehmetê be saxbê rehmetê bavê be. Xwedê silafê me cum'e weke gotî kurmancê me hemû çika re heye zarokê me re û ji ahlê me re. Hûn jî ser çavê me hatin ji wê dê heta vê dê û silavê min ji we re jî hana. Xêr û silamet ser serê min, ser çavê min. Em jî dibêjine te Xwedê Teala emrê te dirêj bike û te ser serî zarokê te qut Saxbê neke Rebbî saxbê. û malî ava. Saxbê ser çava al û salan xêr û silamet. Belê temaşevanê hêja û delal bi rastî jî îro em li gundê Digirka bûn. Me mêhvandariya xwe bi dayikê xwe re qedand. Dayikê me behsa êş û azarê xwe kirin, behsa dema berê kirin, behsa dema bîranînê dayikê me ê şêwirmendê di vî gundî de got dîroka gund jî pê re destek kirin, destek danê de, tecrûbê xwe jî ji nebiyê xwe re gotin, nebiyê wa jî îro di vî gundî de li ser arka Ehda dayikê me yî aqilmend, ê şêwirmend, ê ku li ser wî karî heta vê saetê jî ew dîrok efirandine û ew karê xwe jî hê jî nerawestandine, ew kar jî zindî maye bi saya wa dayikê me. Em jî li vê derê dibêjine temaşevanê xwe, em gelek gelek ji bo wî beşdarbûna we we sipas dikin. Em ê niha xatirê xwe ji we bixwazin heta heftiyeke dî li benda me bin, niha jî bi xatirê we.